Xwendekarên hêja û delal, ez mamoste Şadî Bara me ji bo pirtûka Çand û Sinc navîn dido. Îro waneya me li ser sinc e. Berî her tiştî em nas bikin ka sinc çi ye, çi wateya wê nayê. Piştî wê na civaka sincî tê çi wateyê. Li vê derê ji bo em nas bikin ka sinc çi ye, em karin bêjin kevneşopiya hizirandina hevbeşe di hundirê em bêjin civakê de. Ji hemû pîvan û rêgezên ku civak ji bo hebûna xwe, parastina xwe û pêşxistina xwe kiriye, ji xwe sinc jê re tê gotin. Li vê derê wexta ku em bixwazin bi riyekê din yan jî bi riyekê em bêjin xweşik zelal em nas bikin ka sinc çi ye, Em dikarin bêjin wek mînakekê em karin bînin du mal, ew her du malê hanê jî wek dîwarekî em bêjin nizm di navbera wa de ye. Ji xwe wek em bêjin gundê me yî berê heya ana jî belkî ev tiştê hanê tê de heye. Her wiha li bajara jî ev tiştê hanê hebû. Di navbera cîran û cîran de ticarî ew dîwarê wilo mezin yan jî bilind tune bû. Ji ber çi ev tiştê hanê hebû? Ew dîwarê hanê tev ku em bêjin nizm bû di navbera her du cîrana de yan jî em bêjin ew dîwarê ji derve tev ku nizm bû, derîkî çûçik jî devê derî bû lê ew dîwarê hanê ne bi vî rengî dihat dîtin. Çima? Ji ber ku ti carî cîran li alî cîranê xwe nedinarî, dengî wîna guhdar nedikir, em bêjin ti carî derbasî wîna derbasî xaniyê na nedibû. Bi vî rengî hanê jî em karin bêjin ew tiştê ku di navbera wî û cîranê wî de bû ne tenê ew dîwar bû lê ew sincê ku nedihişt vî karê hanê yan ji wî tiştê hanê bike. Ew dîwarê em bêjin nizm ji wa xaniya re ji ber ku pîvanên civakî û exlaqî sincî di navê wê nav wê civaka hanê de hebû nedihişt ku kesek te'dê li kesekî bike. Ne kesek gotinekî ji kesekî bibêje, ne kesekî di hundirê xaniyê cîranê xwe dinere yan jî bê destûra wî na derbasî xaniyê wî na bibe. Ev qas tiştê hanê sincê wê civaka hanê dida diyarkirin yan jî dida xuyanîkirin. Ev wek mînakekî ku her kes ji me yan jî kesê em bêjin bi emir mezin di nava civaka xwe de dijî. Ev tiştê hanê li cem wana hebû. Ji xwe bi vî rengê hanê jî ew çand û sinca ku sincê ku li cem wana heye hêdî hêdî bi nifşê nû didi naskirin û dihêli ku ew nifşê hanê jî ser wî sinca hanê yan jî ser wî sincê hanê rabe. Li vê derê wexta ku em bixwazin nerîna kesê desthilatdar di sincê de nas bikin, Ka ev tiştê hanî li cem wan heyî ya tune yî? Dixwazin di nava civakê de sinc hebî ya na? Ji xwe helbet ev tiştê hanî naxwazin. Çima? Ji ber ku her tim û daîm hewldanê kesên desthilatdar ku di nava civakê de çand û sinc nemîne, ev kesê hanê wek pelekê vala ew ser kêfa xwe tiştê ku bixwazin binivisînin. Li vê derê ji xwe tiştê ku dixwazin kesê desthilatdar ev civaka hanê ji sincê dûr bikeve yan jî wê sinca hanê rajê ye li şûna wê na zagon deyne. Ji xwe li vê derê wek mînakekê em karin bêjin di hundirê civakê de kesê desthilatdar çi dixwaze vî mirovê hanê bi aliyê xwe dibikişîne. Kesê desthilatdar li kê derê ne? Li vê derê ne. Çima li vê derê ne? Ji ber ku ew zagonan datîne. Li vê derê çi heye? Civak heye. Ev civaka hanê di riya em bêjin sinc de dixwaze wî mirovê hanê bi aliyê xwe de bîne. Çi qeysî mirov bi aliyê zagonê dihere ji xwe dûrî sinc dikeve. Ev kesê hanê çi qeysî nêzîkî sinc be ji xwe dûrî zagonan dikeve. Çima? Ji ber ku wek tiştekî nivîskî ku parastina dewlet û kesê desthilatdar bike ji xwe em bêjin zagon e. Tiştê ku dihêle civak wek civakê bimîne ew civaka kevn, hevdûgirtî, hevdû nas dike, bi hev ra dibe ji xwe em bêjin ew civaka sincî. Ji ber vê yekê kesê desthilatdar her tim û daîm hewldan wîna ku wî sincê hanê ji nav wê civaka hanê rake û hêdî hêdî ew civaka hanê zagona li ser deyne ji bo ku karibe wêna bi aliyê xwe de bikişîne. Ji ber vê yekê em dibînin dewlet her tim û daîm li ser zagon, li ser em bêjin dadgeha, li ser em bêjin asayîş, li ser hêzên eskerî hatiye avakirin ku her tim û daîm ew gelê hanê di bin destê wêna de be û ti carî ber bi aliyê sincî ve nere lê her tim û daîm li cem di bin bandora zagonan de be. Ji xwe beşê diduwa jî ser civaka sincî. Civaka sincî tê çi wateyê? Ji xwe wexta ku em bixwazin civaka sincî şîrove bikin, ji xwe ew civaka xweş, xwedî nirx, danûstandina xweş di nava em bêjin kesê di wê civaka hanê de ye. Ji ber vê yekê jî em bêjin heme tevgerên mirov di dema berê de yan jî ew mirovê ê destpêkê ê yekem heme devgerê tevgerê ku dikirin her tim û dayim di warekî em bêjin sincî de bû. Lebata wan a û karê ku dikirin her tim û dayim ji bo çi bû? Ji bo civakekî sincî bû. Ew kesê anê dema ku diçûn nêçîrê yan jî em bêjin komkirina em bêjin şînatiyan yan jî fêkiyan her tim û dayim ji bo wê civakê bû ne ji bo kesayeta wî bû. Yanî ew bercewendiyên em bêjin li cem wî kesê hanê ew ez eziya hanê li cem wî na tune bû. Çima tune bû? Ji ber ku ew bi di riya pîvanên civakî û exlaqî ê ku li piştî wê na em bêjin hatin derxistin, piştî vaqas karê hanê hat naskirin ku divê mirov ji bo civakê bike. Yanî ew kesê hanê tiştê gotînin ji bo wê civaka hanê yê, êdî bi hevdû re parastina civaka xwe dikin, bi hev re em bêjin xwarina xwe kom dikin, xwarina xwe çê dikin, bi vî rengî hanê jî em bêjin jiyana xwe bi hev re derbas dikin. Lê Ev dibe wek çandekî li cem wan e yan jî dibe wek pîvanên civakî û exlaqî li cem wan e. Ev kesê anê gerek ji bo civakê bike yan jî ji bo koma xwe bike. Wê demê sinc dibe wek rêgezekî bingehîn û li gorî wê na ev kesê anê em bêjin tev digerin. Bi vê yekê çand û sincê civakê dibe wek mijarekî sereke ku kesên desthilatdar êdî li ser kar bikin. Çima li ser kar bikin? Ji ber ku ew civaka hanê hevdu digire diriya sinc de, diriya çandê de wê çilo karibin ji xwe em bêjin ev kesên desthilatdar Tiştê ku dixwazin ku wî miletê hanê tim û dayîm belav bikin, yê ku yê ku distê xwe jî deynin li ser wan a. Ji ber vê yekê dixwazin va kesê hanê ji hevdû dûr bixin. Wê kengî ev kesê hanê ji hevdû dûr bikevin? Wexta ku mijara çandî û sincî ser kar bikin, nas bikin ka wê çilo karibin pijartinên em bêjin sincî yan jî çandî bi serê wî miletê hanê bîn, êdî wê karibin Destê xwe deynin ser wê civaka hanê. Bi vî rengê hanê jî ew çanda hanê yan jî ew sincê hanê winda dibe, ew kesê hanê dibin kesên wek pelekî spî, tiştê ku bixwazin li ser deynin, zagonê ku bixwazin li ser wana dimeşînin. Ji xwe civak bê sinc nabe. Ew civaka ku bi navê civakê ew civaka hevdûgirtî ye di riya sincê xwe de yanî têkiliya her kesî em bêjin di nava mirova mirovê ku di hundirê wê civaka hanê de heye di riya sincê de ye. Ji ber vê yekê wexta ku ew sinc di nava wê civaka hanê de rabe êdî çi kesê ku bixwaze çi bike kare, çi xerabiya ku bixwaze wê kare lê ev tiştê hanê hemû di hundirê wê civaka hanê de tune ye ji ber çi ji ber ku sincek heye yan jî pîvanên civakî û exlaqî di nav wê civaka hanê de heye, dihêle ku ev kesê hanê van tiştê hanê yan ji va xerabiyê hanê yan ji va tehdê hanê nekin. Li vê derê em digihên dawiya waneya xwe. Em pirsê nirxandinê jî bixwînin. Pirsa ji xwe pirsek tenê yê dibêje çi sinc çi ye? Civaka sincî û ramyarî lîkolîn bikin. Ji xwe li gorî wêna, li gorî tiştê ku me birin, em karin bersivê wêna bidin. Hem di riya em bêjin pirsa ji kesê derdor yan jî di riya înternetê de em dikarin bersiva wêna ji xwe re lîkolînekê li ser çêkin, nas bikin ka bi kîja rengî bû. Ti pirsê şagirta jî hebe dikarin di înternetê de ji me re li binî binivisînin û bimînin di xêr û xweşiyê.